Ji navenda nûçeyan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîne em ê ji we re di nûçeyên dawiya rojê de pêşkêş bikin. Îro li bajarê Qamişlo teqînek pêk hat di teqînê de du jin birîndar bûn tê gotin ku birîna jinekê jî giran e. Li taxa Erbawê ya bajarê Qamişlo îro teqînek pêk hat di teqînê de her du jinên Nadiya Mihemed Şakir û Xedîce Hisên birîndar bûn nûçeganên me diyar kirin ku jinên birîndar li nexweşxaneya Dar El Şîfa ya bajarê Qamişlo têne dermankirin. Her wiha hate gotin rewşa Xedîce baş e û birîna Nadiya Mihemed Şakir jî giran e. Tê payîn ku têkildarê teqînê hêzên ewlekariya hundirîn jî daxuyaniyekê bide. Qonaxa dawiya pêngava bagera Cizîrê bi hemû hêza xwe dewam dike. Herî dawî şervanan gelek sivîlên ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin ku di nava wan sivîlan de du jinên Êzdî û zarokek hatin rizgarkirin. Jinên ku ji Şengalê reviyan hatibûn revandin piştî 5 salan ji tarîtiya çeteyên DAIŞ'ê rizgar dibin û berê xwe wê bidin Êzdîxanê. Jinên Êzdî jî ji bo vê yekê kêfxweşiya xwe tînin ziman ku wê careke din li warê pîroz Şengalê vegerin. Xwedanê xwe qut kirin û pîs bûn û kufar bûn ew. Gotin yek Rebbil Alemîn nizane xêr xêr Îslam, xêr dewlet Îslam. Der wext kitek Rebbil Alemîn nas neke xêr wan. Înşallah heke ew êk girt ez ê ser jê kem bîn ez li vê derê dikujim. Ranyaya deh salî ji kîna xwe ya li hember çeteyan wilo dibêje, Pênc sal beriya niha dema çeteyên DAIŞ'ê êrişî Şengalê kirin ew jî revandibûn û ji wê demê de heta niha di nava tarîtiya DAIŞ'ê de dijiya. Lê îro jiyana wê hat guhertin. Ew jî piştî ku şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk ew ji gundê Baxozê yê rojhilatî Dêra Zorê rizgar kirin. Tevî Ranya gelek welatiyên din jî hatin rizgarkirin, di nav wan de du jinên Êzîdî hebûn. Buhar yek ji wan jinên ku îro hat rizgarkirin. Dayika pênc zarokan ev pênc sal in tiştekî li ser wan nizane. Ne dizane li kur in û ne jî dizane bê sax in yan mirî ne. Buhar dibêje beriya niha wê hewldana reva ji nava çeteyan kir lê bi ser neket. Ew yek bû sedem ku têkeve hepsê de. Lê wê yekê jî zêde dike ku pênc salên wê yên dawî bi tevahî wekî jiyana di hepsê de bû. Me xedamî dikirin û em li nêv aîla de wextê roja em weziandî em keftin aîla nêv aîla de bes wele me xedamî dikir û me şixul hemû kir tiştik nemayî yanî şixul ferax tişt hemû me kirin. Jina din a ku îro rizgar bû Meqbûla ye. Meqbûla dibêje çeteyan bav, bira, xal û apê wê kuştin û bi giştî ji eşîra wê zêdetirî 80 kesî kuştin. Jina 32 salî diyar dike ku îro pir kêfxweş e ji ber berê wê li warê wê ye lê bi tirs e ku mirovên wê ne li wir bin. Ez çim di xwe û xudanê xwe bigerihim. Ez nizanim kî sax e û kî ney sax e. Yanî ev pênc sal bitirin ne me esayekî kira û ne ez bi yekî re peyivî me. Wextê em ji Tilehferê derketîn em hatîn Sûriye, daka min li wir bû û gelekê tîşa li ba DAIŞ'a bû. Ez nizanim heta niha ew jî ke sax e na sax e. Rizgarkirina van welatiyan nîşaneyeke têkçûna DAIŞ'ê ye ku halê hazir di rûberek gelek biçûk de maye. Şervanên Qesedê heta niha bi deh hezaran sivîl ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirine. Beşeke mezin ji van koçberan jî li Kampa Holê ya Başûrê Hesekê hatine bicihkirin. Lê ji ber zêdebûna hêjmarê di aliyê peydakirina pêdiviyan de zehmetî hene û ji ber wê yekê banga alîkariyê têne kirin. Nûçegihana me Raperîn Elî û kameraman Ronî Girbawî çûn kampê û li ser rewşa koçberan jên di kampê de ji me re ev rapor amade kirine. Li Hecînê dibistan tune bûn, zarok li kolanan bûn. DAIŞ nedihişt em perwerde bibin. Şixlen Yûnesî heyt salî heta beriya vê bi mehekê zarokatiya wî weke hişmendiya çeteyên DAIŞ'ê lê hatibû reşkirin. Şervanên Qesedê Şixlen weke bi hezaran sivîlên din ji lepên DAIŞ'ê rizgar kir. Di. Di wextekê de ku çeteyên DAIŞ'ê rojên xwe yên herî dawî jiyan dikin li Dêra Zorê, şervanên Qesedê bi hezaran sivîl rizgar kirin û derbasî kampa Holê kirin. Ji lewra rêveberiya kampa Holê teqez dike ku zêdebûna şêniyên li vir ew bi hemû hewldanên xwe hewl didin ku wan bi cih bikin û pêdiviyên wan pêk bînin. Pêngava Bagera Cizîrê bi hemû hêza xwe li hember çeteyên li dijî mirovahiyê DAIŞ'ê dewam dike. Ji çarî Kanûna 2018 û heta niha zêdetirî 24058 kesên ku hatine rizgarkirin derbasî kampa Holê bûne. Rêveberê beşê têkiliyan ê kampê Nebîl Elî diyar kir ku li gor derfetên ku di destê wan de ne pêdiviyên sivîlan bi cih tînin. Kesên gitên li gelek ciyar derbas dibin heta meselen xiradê xwe dibin, xwarina xwe dibin, ava xwe dibin. Piştî wê mifawdî ku nat dû dikevin hundirê mixeyem û li cem me dimînin heta Ge em ca piştî wê piştî wê em wed'ê wan dan heta cê wan rêzgar bibin heta quwatê me yê Qesedê bêjin in wela bera xelk vegerin em wan çînin cê wan vedigerînin. 26 roj in Benan Abdullah ya Idlibî ji kabûsa DAIŞ'ê filitiye. Benan niha tevî çar zarokên xwe li kampê dimîne. Li vir pêdiviyên me pêk tînin, baş li me dinêrin û me diparêzin. Ez nizanim çi bêjim. Bi rastî ez wan gelek spas dikim. Wan em qebûl kirin ku em ji cem DAIŞ'ê hatin, li vir em bi cih kirin û xwedî li me derketin. Li kampê Heyva Sor a Kurdî jî di nava liv û tevgerê de ye. Bi hemû beşên xwe rojê bi sedan sivîlan derman dike. Lê belê derfetên wan kêm in û nexweşên wan jî zêde ne. Û em giş kar dikin di vê dekê. Em laciîna em dermana ji war diwefirînin, em ilacê ji war diwefirînin. Vê fetrê gelkî nizûh pir bûye. Laciîn gelkî pir bûn li cem me. Bes em karin alîkariyê bi war bikin û em musaeda wan dikin. Kampa Holê yek ji mezintirîn kampên koçber û penaberan yên li Sûriyeyê ye. Rêveberiya Xweser beriya vê bi sê salan bi armanca pêşwazîkirina koçberan ava kir. Li gorî agahiyan heta niha DAIŞ'ê gelek sivîl li cem xwe asê hiştine û wan weke mertalên zindî bi kar tîne. Lê belê ji bo rizgarkirina wan şervanên Qesedê têkoşîneke mezin dikin. Li dijî gefên dewleta Tirk yên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Minbicî daketin qadan û piştgiriya xwe ya bi Meclisa Leşkeriya Minbicê re jî nîşan dan. Ji bo diyarkirina piştevaniya xwe ya bi hêzên xwe re û li dijî gefên dewleta Tirk a li ser Bakurê Sûrî, şêniyên Minbicê daketin qadan. Meş bi slogana, Şêniyên Minbicê baweriya xwe bi Meclisa Leşkerî ya Minbicê re nû dikin hat lidarxistin. Meş ji ber çerxereya El Şemis ya rojhelatê bajêr dest pê kir. Meş li ber dibistana El Xesaniyê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de li ser navê Meclisa Rêveber, Meclisa Minbic ya Leşkerî û Meclisa Jinê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn diyar kirin ku ew bi serbilindî li rex hêzên Meclisa Minbic ya Leşkerî û Qesedê disekinin. Di dawiyê de Meclisa Malbatên Şehîdan û Saziya Malbatên Şehîdan tabloyek bi slogana Şêniyên Minbicê baweriya xwe bi Meclisa Leşkerî ya Minbicê re nû dikin diyarî Meclisa Leşkerî ya Minbicê kirin. Ev demek çêbû herêma ewle bûye mijara sereke di rojeva Sûrî û cîhanê de ji xwe bi gotina herêma ewle ya Serokê Amerîkayê re êdî Tirkiye yekser keyfxweşiya xwe anî ziman û xwe avêt meydanê Seroka MSD Îlham Ehmed jî got, Serokê Amerîkayê ji wan re teqez kiriye ku herêma ewle ji bo parastina Kurdan e û navê dewleta Tirkiyê jî tê re derbas nabe ji rojnameyên Amerîkiya herî zêde ku tê xwendin Wall Street Journal plana herêma ewle ya ku rêveberiya Trump plan dike eşkere kir li gorî îdayên rojnameyê Herêma ewle wê ji aliyê hêzeke din a rojavayî ango Fransa, Îngiltere û Awusturyayê ve were parastin. 19 Kanûna sala 2018 Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Donald Trump biryara vekişîna hêzên xwe ji Sûrî da. Piştî wê 13 Çile 2019 Trump behsa avakirina herêma bi ewle bi kûrahiya 32 kîlometre di bakurê Sûrî de kir. Ango tevahiya xaka Rojavayê Kurdistanê digire nava xwe. Ji bo herêma bi ewle jî îdiayek nû derket. Rojnameya Emerîkî ya herî zêde tê xwendin Wall Street Journal ev îdia derxist. Li gorî rojnameyê, Washington ji bo şerek di navbera Tirkiye û Kurdan de dernekeve, pîlan dike ku ji hêzên rojavayî koalîsyoneke nû ava bike û ev herêma ewle jî ji aliyê wan ve were birêvebirin. Rojname vê îdiayê dispêre berpirsekî payebilind ê Amerîkayê û dibêje, Wê herêm ji aliyê Fransa, Îngilîterra û Awistralyayê ve were parastin. Washington li ser vê pîlanê pêşniyara alîkariya leşkerî jî pêşkêş kiriye. Amerîka ya ku hêzên xwe ji Sûrî dikêşe diyar dike ku ger pêwîst bike ew ê ji Iraqê bi awayekî lez destkarî û piştevaniya hêzên koalîsyonê bike. Li gorî nûçeya di rojnameya Duvar de Tirkiye bi awayekî tund li dijî vê pîlanê derdikeve û vê yekê red dike. Berpirsekî Ewropa li ser mijarê axivî û diyar kir ku ev yek pîlaneke baş e, lê heta niha nehatiye erêkirin. Di nûçeyê de bal tê kişandin li ser civîna şeşê Sibatê ku wê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo bi dewletên cihê xwe di nava Koalîsyona Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de digirin re bicive. Generalê Amerîkî Joseph Dunford û rêveberên Ewropayê li ser mijara pêleke din a koçberan ku çênebe jî li hev kirine. Li ser herêma ewle gelê Bakurê Sûrî roja yekem helwesta xwe diyar kiribûn. Di daxuyaniyên ji aliyê siyasî û leşkerî ve hatin dayîn jî herêma ewle ya di bin rêveberiya Tirkiyeyê de hatibû redkirin. Her wiha hatibû gotin ger herêm di bin kontrola koalîsyonê de be ew qebûl dikin. Doh jî di pêwendiyeke taybet a Seroka Meclisa Rêveber a MSD'ê Îlham Ehmed ji bo televîzyona me diyar kiribû ku Serokê Amerîka Donald Trump gotiye wê avakirina herêma bi ewle ji bo parastina Kurdan be. Îlham Ehmed da zanîn, rojevek ku herêma bi ewle di bin serweriya dewleta Tirk de be, li Amerîkayê tune ye. Dewleta Tirk ya dagirker li gel planên guhertina demografîk hêzên taybet derbazî Efrînê dike, her wiha çand û zîhniyeta çeteyên DAIŞ'ê li ser şêniyên Efrînê ferz dike, li aliyeke din şandeyeke hiqûqî belgeyeke derbarê binpêkirinên dewleta Tirk ya dagirker yên li ser Efrînê radestî Komîsyona Mafê Mirovan a Navdewletî kir. Dewleta Tirk a dagirker ku ji hebûna xwe ya li Efrînê ditirse, hêzên nû sewqî Efrînê dike. Ajansa Hawarê ragihand ku artêşa Tirk a dagirker 200 endamên hêzên taybet anîne Efrînê. Li gorî çavkaniyê, beşek ji wan li bajêr û beşa din jî li gundên navçeya Şêrawa û Cindirêsê hatine bicihkirin. Malpera Çavdêriya Efrîn ragihand ku li navçeya Mabeta komeke çeteyên dewleta Tirk a dagirker cilên mîna cilên çeteyên DAIŞ'ê li xwe dikin û li qurziya kolanên navçeyê belav dibin. Malperê diyar kir ku ew li devê deriyê mizgeftan dermanekî bi ser çavên şêniyan de direşînin û wan derbasî mizgeftê dikin. Li gorî agahiyan berî çend rojan êdî li deriyê malan jî dixin da ku xelk biçin mizgeftan. Malpera Efrîn Post ragihand ku çeteyên dewleta Tirk muxtarê gundê Kerê yê Bilbilê yê bi navê Selah Henîf Betal revand û birin cihekî nediyar. Her wiha heman çeteyan piştî girtina muxtar berê xwe dan gundê Qota ya heman navçeyê û heft şênî ji pişt firneya gund girtin. Ji her heft şêniyan navê sê kesan wiha ne, Nîdal Hisên Sîdo, Reşîd Remezan Sîdo û Cemîl Menan Sîdo. Li aliyekî din jî çavkaniyan diyar kirin ku şandeyeke ji heft rêxistinên mafê mirovan û sivîl ên Kurd duh hevdîtineke li gel Netewên Yekbûyî li Cenevre re pêk anîn. Şandeyê, belgeyeke derbarê rewşa Efrînê radestî Komîteya Lêkolînê ya Navdewletî û Komîsyona Mafê Mirovan yên Netewên Yekbûyî kir. Herwiha şandeyê banga bidawîkirina dagirkeriyê kir. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova di kongreya çapemeniyê de ya heftane de têkildarî rewşa li Sûriyeyê axivî. Zakharova diyar kir ku çeteyên Heyhet Tehrîr Şam li Idlibê herêmên derdorê topbaran dike û hişyarî da ku êrişî nuqteyên hêzên rejîma Sûriyeyê bike. Xalên girîng ên ku di axaftina Zakharova de ev in, Moskowa ji ber hewldanên terorîstane ya çêkirina şanoya bikaranîna kîmyayî li dijî sivîlên li Sûriyeyê bifikare. Çeteyên Heyhet Tehrîr Şam yên li Idlibê herêmên dewrûberê topbaran dikin û hêzên xwe li nuqteyên şer yên bi hêzên rejîmê re kom dikin. Moskwa bi lez û bez ji Washingtonê daxwaz kir ku herêma Tenef a Sûriyeyê vekişin û radestî Şamê bikin. Moskowa rewşa kembax a koçberên kampa Rukbanê jî dixe stûyê Amerîkayê. Dirêjtirîn çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger di dîroka têkoşîna Kurdistanê ya hevseroka KCD'ê Leyla Guven e ku di roja xwe ya 85an de ye Guven ji ajansa France Pressê re axivî û got, Em demokrasî, mafê mirovan û edaleta wek hev dixwazin. Her wiha parlamenterên HDP'ê li avahiya KCD'ya bi heman armanc û daxwaza Guven çalakiya nobedê dan destpêkirin. Berxwedana Hevseroka KCD Leyla Guven a greva birçîbûnê ya bêdem û bêdûrveger ku bi armanca şikandina tecrîda ser Rêber Ocalan dest pê kiriye, di roja 85an de ye. Leyla Guven a ku 25ê Çileyê serbest hate berdan jî çalakiya xwe li mala xwe didomîne. Çalakiya Guven di qada navnetewî de deng vedide. Îro ajansa France Press hevdîtineke ku bi Leyla Guven re kiribû weşand. Guven di nava axaftina xwe de bi ajansê re daxwazên xwe wiha rêz dike. Min mirin da ber çavên xwe û min wisa dest bi girava birçîbûnê kir. Rewşa min ne pir xerab e, lê li gorî temen û çalakiya min, min bawer nedikir ku encameke wisa derkeve holê. Goven got, Tekane daxwaza wê heye û ew jî wiha anî ziman, Divê tecrîda li ser Ocalan were rakirin. Ji ber ku destûr nayê dayîn ku xizm û parêzerên Ocalan biçin serdanê bikin. Goven diyar kir ku hevdîtina Mihemed Ocalan a bi birêz Ocalan re têrê nake. Hevseroka KCD Leyla Goven di dawiyê de wiha got, Min di tarîtiyê de qêrînik ava kir. Em çi dixwazin? Em demokrasî, mafê mirovan û edaleteke wek hev dixwazin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, Li avahiya KCD'ê ji bo destekê bidin çalakiya greva birçîbûnê ya li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan, çalakiya newbetê dan destpêkirin. Newbet her roj bi tevîlbûna du parlamenterên HDP'ê wê bidome. Bi tevîlbûna parlamenterên HDP'ê Dersim Dag, Salîha Eydenîz, Semra Gozel, Ridvan Turan, Musa Faris Oglerî, Tulay Hatîm Oglerî û namzetê şarederiyê yê HDP'ê yê Amedê Selcûk Mizraklî dest pê kir. Leyla Guven bi riya telekonferansê Ji beşdarên çalakiyê re axivî û got, Di nava faşîzmê de hûn dibêjin qral tazî ye û tê dikuşin. Têkoşîn û karê we ji nava gel tê û yekser bandorê li gel dike. Ev rê çiqasî zehmet bibe bila bibe, em ê bi ser bikevin. Bi heman armancê çalakiya girtiyên siyasî yên pkk û PAJK'ê di roja 47an de didome. Hejmarek ji parlamenterên HDP'ê ji bo şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya Leyla Guven ber bi mala Guven ve meşiyan, lê polîsan êrişî wan kirin. Hejmarek ji parlamenterên HDP û namzetên HDP'ê Şaredariya Mezin ya Amedê Selçuk Mizrakli di nav de bi sedan kes ji bo piştgiriyê bidin bi mala Guven re meşiyan. Piştî girse hate ber mala Guven, sloganên Leyla Guven rûmeta me ye bang kirin. Guven jî di pencereyê de girse silav kir. Lê polîsên dewleta Tirk xwe negirtin û bi ava şid mudaxileyê girseyê kir. Di dema mudaxileyê de welatiyên li derdorê ji malên xwe bi sloganan piştgirî dan çalakiyê. Belê çalakiyên greva birçîbûnê yên li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Başûrê Kurdistanê jî didomin. Berxwedana endamê Meclisa HDP'ê ya Hewlêrê Nasir Yavuz êdî 72 rojan li pey xwe dihêle. Her wiha çalakiyên li Hewlêr, Silêmanî, Şengal û Warka Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê jî dewam dike. Herî dawî asayîşa PDK'ê êrişî endamên Meclisa Îştarê yên li ber avahiya Navendê Netewên Yekbûyî ya li bajarê Hewlêrê kirin û di çalakiyê de dest danîn li ser kel û pelê çalakgeran. Çalakiyên gerevên birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê berdewam dikin. Berxwedana endamê Meclisa HDP'ê ya Hewlêrê Nasir Yagiz di roja 72yemîn de ye. Li gorî agahiyên nûnertiya HDP'ê dane roj bi roj rewşa tendirustiya Yagiz xirabtir dibe. Lê Yagiz bi israr e ku çalakiya xwe dewam bike. Endama Meclisa Eştar Fadîle Tok jî li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî ji 20 çile ve li dijî tecrîdê di gereva birçîbûnê ya bêdem û dûrveger de ye. Çalakiya li bajarê Silêmaniyê jî di roja xwe ya 49an de ye. Duh koma 25an çalakî dewr girt. Komeleya Karkerên Mezopotamya têkildarî mijarê raporek amade kir. Wê di nava çend rojan de raporê bigihîne partî û rêxistinên li Başûrê Kurdistanê. Rapor bi sernav Ji bo li Tirkiyê aştî û demokrasî pêk were divê tecrîda li ser Ocalan bi dawî bibe. Tê de qala azadiya Rêber Ocalan û tecrîda li ser tê kirin. Endamê Komeleya Karkerên Mezopotamya Fexrî Ronî li ser mijarê axivî. Li ser vê tecrîda giran ya 20 salî em wek Saziya Karkerên Mezopotamya me li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê dosyayek dirust kiriye. Em ê dosyayê xwe pêşkêşî hizb û rêxrawayê medenî li Başûrê Kurdistan bikin. Nava dosyayê me de em bijin tecrîda ser Rêber Apo heye. 20 sal e tecrîd hatiye kirin, tecrîd çi astê de ye. Dîsa em bijin birêz Ocalan 20 sal e li bo aştî û azadî çi kiriye. Nava raporê me de, dosyayê me de ev heye. Çalakiyên li Şengal û Wargeha Mexmûrê jî bi dewrgirtina koman dewam dike. Li aliyekî din, duh li ber Nûnertiya Netewên Yekbûyî ya li Hewlêrê ji bo rakirina tecrîda girankirî ya li ser Rêber Ocalan bi pêşengiya Meclisa Eştarê gereva birçîbûnê dest pê kir. Çalakgeran bi heman armancê serdana Nûnertiya Netewên Yekbûyî kiribûn û destûr wergirtibûn. Esayîşa PDK'ê êrîşî çalakvanên jin ên ku li ber derê Nûnertiya Netewên Yekbûyî ya li Hewlêrê li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan dest bi çalakiya gerevê kirîn, kir. Esayîşê çadirên çalakvanan rakirin û kelûpelê wan desteser kir. Jinên di çalakiyê de ne gotin ew ê çalakiyan heta gihiştina encamekê dewam bike. Belê greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorvegerî ya li Strasbourga Fransê êdî 47 rojan li pey xwe dihêle. Hilbijêrên Ewropî û gelek kesên din jî serdana çalakgeran kirin. Çalakiya bêdawî û bêdorvegerî ya li Strasbourga Fransê bi berxwedaniyeke xurt di roja 47an de dewam dike. Îro jî bi dehan Kurdistaniyên ji bajarên cuda yên Ewropayê serdana çalakgeran li Strasbourgê kirin. Doktor Fahrettin Gülşen diyar kir ku serdana ji bo çalakvanan di heman demê de hêz û moralê dide çalakvanan. Rewşa çalakgeran a tenduristiyê jî giran bûye. Ji ber zêde kîlo kêmkirine çalakvan bêhalî, westiyayîn, nehêsanbûna nabz û ritma dil, kêmbûna şekir û herwiha gelek sempotên din jî dewam dike. Di kontrola herî dawiyê de Doktor Gülşen anî ziman ku rewşa Yüksel Koç, Kerem Solhan, Ayvaz Ece, Gulistan Îke û Kerem Yilmaz jî giran in. Lê tevî vê rewşê jî bi israr in ku çalakiya xwe bidomînin. Her wiha ji gelek welatên wê bi dehan kesayetên enternasyonalîst bi daxwaza ji Ocalan re azadiyê ber bi bajarê Fransayê Strasbourgê ve bimeşin. Meş û mitînga herî mezin jî wê li Strasbourgê were lidarxistin. Meşên dirêj ên bi pêşengtiya Kongra Civaka Demokratîk ve tên organîzekirin, wê nehê Sibatê ji milê Basel û Mannheim û yazdehê Sibatê jî wê ji Luksemburgê dest pê bike. Berê bi heman armancê Kurdistanê li gelek bajarên Almanya, Fransa û Yunanistanê jî li qadan bûn. Nav dîwarê zîndana heya serê çiyan. Heya serê çiyan. Dil dana lê zor. Tam olarak öyle iyi gidiyordu. Okunmuyor ama. Biraz aşağı indir. Az bir şey. Evet. Bak bak bak. Li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven re jinên li navça Eyn Îsayê daketin qadin û meşek li dar xistin. Jinan gotin Leyla Guven sembol û mînaka berxwedaniya jinên azad e. Çalakiya grevên birçîbûnê ya li Serêkanî û Tebqayê jî dewam dike. Bi armanca şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven, Tevgera Jinên Ciwan yê navçeya Eyn Îsayê meşek li dar xistin. Meş li sûka navçeyê veguherî mitîngê. Di mitîngê de li ser navê Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk, Desteya Rêveber a Meclisa Sûriya Demokratîk axaftin hatin kirin. Di axaftinan de hate diyarkirin ku hemû jinên cîhanê destek didin Leyla Guven û li dijî faşîzma Tirkiyê disekinin. Piştre bi navê jinên ciwan ên Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Heta ku armancên me pêk werin em ê çalakiyên xwe bidomînin. Meş bi sloganên silavdayîna berxwedana jinên azad bi dawî bû. Bi heman armancê konên geravên birçîbûnê yên li bakurê Sûriyê hatibûn vedan didomin. Konê çalakiya geravê ya li Tebqayê di roja pêncan de ye. Îro 40 endamên Komîteya Aborî, Çand û Huner û Perwerdeyê beşdarî geravê bûn. Di çalakiyan de Rêveberiya Jinan daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku geravên birçîbûnê dê bi îradeya jinan û gelên têkoşer bi ser bikeve. Piştî daxuyaniyê Hevserokê Komîteya Aborî a Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Herêma Tebqayê Ehmed El Silêman axivî û helwesta şîniyan pîroz kir. Her wiha çalakiya gerava birçîbûnê ya li Serêkaniyê jî di roja duyemîn de dewam dike. Çalakgeran teqez kirin ku wê çalakiyên wan heta tecrîd bê şikandin dewam bikin. Gelê Şengalê li dijî girtina korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de berê xwe didin çalakiya konvedanê ya li ber korîdorê. Pazdehê Kanûna 2018 korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hate girtin. Piştî nerazîbûna Şengaliyan hikûmetê neçar ma ku bi awayeke demkî veke û soz dabû ku wê vekirî bihêle. Lê piştî demekê korîdor bi temamî girt. Ji bo korîdor were vekirin û bi fermî were qebûlkirin, Şengalî ji 24 ê Çileyê ve çalakiya konvedanê li ber korîdorê dane destpêkirin. Îro gelê Şengalê ji bo piştgiriyê bide çalakiya konvedanê û xwepêşandaneke hevbeş li ber korîdora mirovî li dar bixîne berê xwe dan korîdorê. Artêşa Iraqê jî hêzek şand pêşiya wan û girseya gel li nêzî gundê Barê yê Şengalê dan sekinandin. Lê Şengalî bê hêrsa xwe nuqteyên artêşa Iraqê derbas kirin û derbazî sinorê Rojava bûn û ji reyadaran daxwaz kirin ku korîdora mirovî vekin. Rayedarên Iraqê jî diyar kirin ku ew ê daxwazên wan bibin cihên peywendîdar. Çalakvanên kon diyar kirin ku heya korîdor neyê vekirin wê çalakiyên xwe dewam bikin. Li dijî dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê hêrsa gel bi dawî nabe. Hejmareke zêde ji rewşenbîr, nivîskar û siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê li ser mijarê daxuyaniyek dan. Di daxuyaniya hevpar de daxwaz hate kirin ku dawî li dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê were anîn û ji bo vê yekê jî bang li hikûmeta herêmê û hêzên Kurdî hat kirin. 54 rewşenbîr, nivîskar, çalakvanên siyasî, rojnamevan û hunermendên ji Başûrê Kurdistanê li ser hebûna artêşa Tirk a li Başûrê Kurdistanê daxuyaniyeke hevpar dan. Rewşenbîran di daxuyaniya xwe de xwestin baregehên Tirkiyê ji xaka Başûrê Kurdistanê bên derxistin. Di daxuyaniyê de helwesta hikûmeta Başûrê Kurdistanê hate rexnekirin ku ne li gorî daxwaza gel lê li gorî daxwaza dagirkeran tev digere û gotin, Piştî bûyerên Şêladizê serokê hikûmeta herêmê di daxuyaniyekê de gefên tund li xwepêşandanan xwar. Dazgehên desthilatê yên li Duhokê yekser bi dehan çalakvan û rojnamevan li seranserê Behdînanê binçav kirin. Saziyên ragihandinê û xebatkarên çapemeniyê girtin. Niha jî gelê Behdînanê ji ber helwesta dazgehên ewlehiyê û sîxurên mîta Tirk di bin gefan de ne. Rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê di dawiya daxuyaniya xwe de ev daxwaz kirin. Em daxwazin xelkê deverê rewa û qanûnî dibînin. Ev daxwaz daxwazin tevahiya xelkê Kurd û Kurdistanî ye. Divê dewleta Tirk a dagirker guhdar bike, bingeh û qereqolên leşkerî û sîxurî yên xwe ji xaka Kurdistanê derxînin. Hemû çalakvan û rojnamevanên girtî yên li Behdînanê bêne azadkirin. Sînorek ji bo dazgehên emniyetê yên hikûmeta herêmê bê diyarkirin. Derfet bên afirandin ku rojnamevan û dazgehên ragihandinê bi azadî karê xwe bikin. Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî civîna xwe ya asayî li avahiya Meclisa Navça Eyn Îsa ya Kantona Girê Spî li dar xist. Meclisa Giştî pêşniyar kir ku Midûriyeta Bazirganiyê ya girêdayî Desteya Çandî û Aborî. tevlî desteya dareyê were kirin pêşkêş kir. Pêşniyar piştî nîqaşên bi piraniya endaman hate qebûlkirin. Piştre rêziknameya Desteya Karûbarên Civakî û Desteya Dareyî hate xwendin. Piştî nîqaş û pêşniyarên li ser rêziknameyan di warê qanûnî de Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweser rêzikname erê kir. Meclisa Giştî beriya niha rêziknameyên desteyên hundirîn, çand, her wiha ciwan û werzîşê jî erê kiribûn. Hêzên Ewlekariyê Hundirîn ya Tebqayê 74 kesên ku ji bo bûyerên li Mensûrê hatibûn girtin piştî lêpirsînê serbest berdan. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Tebqayê piştî bûyerên tevlîheviya ku hefteya derbasbûyî li Mensûreyê derketibû hin kes girtibûn. Piştî lêpirsînê eşkere bû ku destê 74 kesan di bûyerê de tune ye. Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi amadebûna rûspiyên herêmê û fermandarên hêzên ewlekariyê 74 kes serbest berdan. Ji fermandarên Qesedê Umîd Gabar û Şêxê Abdullatîf El Muhammed El Ferec jî axivî û ji kesên hatine berdan xwestin ku roleke erênî di parastina ewlehiya herêmê de bileyzin. Bi boneya belavkirina bawernameyên endamên beşa hemşîretiyê xwendekarên Akademiya Tenduristî ya Rojava şahiyek li dar xist. Bi dehan bijîşkên ji beşên cuda û xwendekarên tenduristiyê di şahiyê de amade bûn. Her wiha yekemîn kovara tenduristiyê ya Rojava jî hate pîrozkirin. Bi boneya bidawîbûna dewreya sêyemîn a hemşîretiyê li Serêkaniyê û werza yekemîn ya li bajarê Qamişlo, her wiha derxistina yekemîn kovara tenduristî ya Rojava şahiyek hat lidarxistin. Li hola Rewabê ya Qamişlo bi dehan bijîşkên akademiyan û xwendekar amade bûn. Hemû şagirtê me ê ku wê dewrê xelas kiribûn li ana li seranserî Rojava û Bakurê Sûrî di nav kara hem di Heyva Sor a Kurd de hem jî li nexweşxaneyê me kar dikin. Dema Kobanê wî jî Efrîn dolatên zeytûna de welatên agir. Xwendekaran bawernameyên xwe wergirtin. Di şahiyê de sinevîzyonek li ser jiyana xwendekarên Akademiya Tenduristiya Rojava hate pêşandan. Ez tevlî akademî bûm. Armanceke me hebû ku ez zêde pêş bikevim û gava ku ez ketimê min îstîfada gelek dî û ez dixwazim şagirtan ji ê tenduristî werin dikevin akademî ji ber nas bikin tenduristiya rast çawa ye. Gelek mewad standin wekî ilmil xeliyê me stand, ilmil nisoj me stand. Me kîmya heyewiyê stand, kîmya adwiyê me stand, me fîzya stand, me ilmil wîrasê stand, me mewadê xwe jî gişt bi dawî kirin. Taban doktorê me jî ji doktorê me yê vê derê yê Rojava ne ji her cihî dihatin mihaderê me didan me me perwerde dikirin. Avakirina akademiyên tenduristiyê Sala borî ji gavên herî mezin ên Rêveberiya Xweser bûn. Êdî bi riya van akademiyan, nexweşxane û navendên tenduristiyê dikarin werin birêvebirin. Û ev diyarî ji me wek şagirtên akademiyê. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya dawiya rojê ango meha çileyê jî bi vî awayî bi dawî dibe û heta sibe careke din bi bûyerên nû em li pêşberî we bin bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.